Gerîla tim daîm çiyayê Kurdistanê dixemilîne bi bejna xwe. Di nav dengê gula û barandina gula da tevder agir dibarê. Tevder hemberî gerîla li piya jî sekinîne. Gerîla ji mirovatiyê re tenê na. Gerîla ji mirovatiyê tenê re bîr û bawerî nebû. Gerîla di nava daristanê de ji tevê canliya re bîr û bawerî bû. Ew jî dizanibûn. Hemêza gerîla ji wan re bîr û bawerî bû. Lêstokê xwe bi dilkê rehet bi wan re dileyîstin. Dizanibûn ku ew wan naêşînin, ew wan nakujin, ew wan diparêzin. Gerîla bîr û baweriya mirovatî tenê nîne. Gerîla bîr û bawertiya dinê tevî ye. Ev ê daristanayê. Ev ê tevê canliyê nava daristanayê. Ew jî dizane di vir de hezkirin heye. Di vir de xayîntî tune. Di vir de kuştin tune. Dibêjin heywan nizanin fehm nakin. Heywan ji hinek mirova daha baştir fehm dikin. Ew jî zanê ku ew gerîla wî hez dike, wî hemêz dike û diparêze. Lê belê hinek însan navê wan însan e. Mêjiyê wan tune, dilê wan tune. Ew ji bo xiyanetê hatine xemlandin. Wekî viya jî nabin. Hezkirina xwe di dilê neyar de dibînin. Di dilê neyar de xwe diparêzin. Neyarê xwe mezin dikin. Berî ser serê heval û hogirê xwe didin. Ev der ciyê bîr û baweriyê, ciyê hezkirinê. Kes pişta xwe bide kesî navê ji ew ê çi vê bi min. Wekî ku pişta xwe didin hevdu, dizanin ku li pişta wî ti kes lê naxe. Wî diparêze. Bîr û bawerî navê mêvanê ti kesî. Ew ê ku bîr û baweriyê di dilê xwe de dabe rûniştandin, ew ê ku bîr û baweriyê mezin kiribe, ew ê ku ji bîr û baweriyê bûbe ji tim mil her kesî re wê çaxê bîr û bawerî tim daîm pê re heval e. Hevaltî. Hevaltî hevaltiya bîr û baweriyê. Hevaltî dilkî germ, dilkî mezin, bi hezkirinkî mezin e. Hevaltî di dilê gerîla de jiyankî pir mezin e. Nepeyivin. Jiyana gerîla jiyankî wisa ku tev têxin devê xwe bivêje nîne. Ti kes nikare ev ê ku vê jiyanê jiyan nekiribe nikare bîne ziman. Hûn dikarin heta nîvên peyvê xweş bêjin, biaxivin. Lê belê di dilê we de vê jiyanê tune. Di mêjiyê we de vê jiyanê tune. Ew tiştê ku hûn dibêjin piyê wî li hewa dimîne. Tişkî valay vir e. Rastî dûr e. Rastî ev e. Binêr di jiyanê de li wan binêr. Rastiya ev a baş ev e ku gerîlay. Hûn nikarin ew ê ku jiyana gerîla jiyan nekiribe nikare jiyana gerîla bîne ziman. Hûn xwe dixapînin, nikarin ti kesî bixapînin. Bi pîl û baweriyekî mezin du hevdu meşiyan. Hevdu parastin. Dal û devî ji wan re serî danî. Wan silav kir. Got hûn mêvanê me nin, hûn zarokê me nin, hûn parazvanê me nin. Ji we nevê ti kes nikare me biparêze. Dal û deviya destê xwe rakir esman. Zinara, av tev bi hev re qêriyan. Destê xwe rakirin. Gotin, Xwedê tu gerîla ji ser serê me hinda nekî. Tu me bê gerîla nehêlî. Bê wan, bê wan em ê çawa jiyan bikin? Mirovê pir pîs hebûn. Pir xayîn hebûn. Ew ê me ji dinê biqetînin. Ew ê me bişewitînin. Dar û devî hûn dizanin ku tev tê şewitandin. Ji bo ku ew mala gerîlan in. Ji bo ku ew ji gerîla re dê û bav in. Ti kes, ti kes hemberî gerîla nebû. Teva ji wan hez kir, tev wan diparêstin. Dizanibûn ew mala mirovatiyê. Ew bîr û baweriya mirovatiyê. Ew, dil mezinahiya wan e. Ew roja zaroka bûn, roja jina bûn, roja ciwana bûn. Ew ji her kesî re dil bûn, mêjî bû, jiyan bûn, hezkirin bû. Lê belê ti kesî vêya fehm nedikir. Dev û dor ev ê ku wan fehm dikirin. Teyr û tûr bûn, heywanê nava daristana bûn. Wan wan fehm dikir. Wan jî pir kişandibû bîna mirova. Ew jî hatibûn qetilkirin. Ew jî hatibûn şewitandin. Ew jî ji jiyana xwe bûbûn. Lê belê zimanê wan tune bû ku xwe biparêzin. Dîroka mirovatiyê de jî mirov hatibûn şewitandin. Heywan jî bîna mirova hatibûn şewitandin. Dizanibûn kes nikare wan biparêze. Zarokê wan nebin, hevalê wan nebin. Werin em bileyîzin bi hev re, bi teyr û tirûda re, bi zindiyê nava daristana re. Çavê wan li riya gerîla bûn. Gotin ew ê şervanê azadiyê werin. Ew ê werin bi me re bileyîzin. Ew ê me hemêz bikin. Ew ê dilê me germ bikin. Serê xwe rakirin li esman nihêrîn. Esman li ser serê wan hebû. Li dev û dorê wan şervanê azadiyê hebûn. Ji dinê çi dixwestin? Dinêkek pir xweş bû ji wan re. Bê şervanê azadiyê jiyan nedihat. Jiyan ne xweş bû. Ew bûbûn şervanê hevalê şervanê azadiyê. Şervanê azadiyê ji wan re bûbûn mal.